Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yî hêca û bi rûmet li her cih û deveran gulê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa li pêşberî we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser serhildana 12 Adarê ango serhildana Qamişloyê rawestin. Gelo sedemên sereke hem yên nêzîk û hem yên dûr yên guhêştina raperîna Qamişloyê dest pê bike çi ne? Beşdarbûna gel ya vê raperînê di çi astê de bû? Nêzîkatiya hikûmeta Şamê ji bo vê raperînê bi çi şêweyê bû? Rolên partiyên siyasî di vê raperînê de pozîtîf bû an nîgetîf bû? Gelo partiyên siyasî bi erk û misyonên xwe di wê demê de rabûn an ranebûn? Her wiha girêdana raperîna Qamişlê bi şoreşa nozdehê Tîrmehê mirov çawa dikare girê bide? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî serhildana Qamişlo em ê îro di xeleka xwe de Ji bernameya we ya Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe we bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yê yekemîn mamoste Bêrîvan Sîdo, hevseroka Yekîtiya Mamosteyan li Şehbayê mamoste Bêrîvan hûn bi xêr hatine. Her wan bi xêratina mîvanê xwe yê duyemîn Birêz Esed Menan ew jî endamê Meclîsa Partiya Yekîtiya Demokrat li Şehbayê Birêz Esed hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel Birêz Esedo dest pê bikin. Birêz Esed niha wek tê zanîn di 12 Adarê sala 2004 an de li Qamişloyê li bajarê Rojavayê Kurdistanê raperînekê dest pê bikir, dest pê kiriye. Mirov eger bixwaze kûrahiya vê raperînê nas bike, sedemên sereke hem yên nêzîk û hem jî yên dûr yên ku hêştine ev raperîn dest pê bike çi ne? Hûn çawa dinirxînin vê yekê? Kerem bikin. Belê. Ev 20 sal li ser serhildana dozdî Azara re derbas bû. Em tevayî şehîdên dozdî Azarê û şazdî Azarê û tevayî şehîdên azadiyê em bi bîr tînin di va bûneyê. Na ev serhildan serhildanekî pîroz e, bi tîpên zêrî ket dîroka Rojavayê Kurdistanê. Serdemekî pir girîng bû di tevgera siyasî yê Rojavayê Kurdistanê de û di gelê Kurd de. Na elbet ev serhildan hema ne tenê ji bo bûyera ku di wê rojê de qewimî derket. Ev serhildan Dirêjiya wî dîrokî heye. Yanî sedemên wê yê dûr hene, sedemên wê yê nêzîk hene. Niha sedemên wê yê dûr, em dizanin di Sûriyê de wek dewlet piştî ev nexşeya Sûriyê hatî çêkirin pir ne kevn e. Ev piştî şerê cîhanê yekemîn Peymana Sykes-Picot û. 1916 de. 1916 de û derketina Osman li. Ji herêmê Sûriyê wek dewlet hat çêkirin. Dema ku Sûriyê wek dewlet hatî çêkirin di wê demê de helbet tevayî gelên Sûriyê gelê Kurd, Ereb, Suryan, Aşûr, Ermen yê ku hene tevayî bi hev re bi awayekî aştiyane, bi awayekî qebûlkirin jiyan dikirin. Ji bo wê di avakirina Sûriyê de rola gelê Kurd pir li pêş bû. Yanê Heta demê ku Fransa derbasî Sûriyê bû, yê ku serî li hember Fransa hildane destpêkê di nav wan de rola gelê Kurd tê de bêrde pir bû. Herêmên Kurdî. Herêmên Kurdî û şexsiyetên Kurdî, kesayetên Kurdî. Eger li Şamê bî jî şexsiyetên Kurdî li wê derê bandorên xwe yê sereke hebûne. Erê, niha meselen yekemîn gule li hember Fransa li herêma Efrînê hatî teqandin. Hinek her tim rejîmê ev tiştina vedişartin. Hema niha pirrik lêkolîn lêkolîner hene pirtûk çêkirine li ser serdema Fransayê di Sûriyê de ev tişt nehatine zelalkirin. Yekemîn civîn ji bo haziretiya şoreşa Sûrî li hember Fransa dîsa li Efrînê hatî çêkirin. Di wê civînê de tevayî serkirdeyên li herêmên Sûriyeyê din ku cihê xwe di şoreşê de girtine li Efrînê hazir bûne. Berî şerê Meyselûnê di nav wan de Yûsif El Ezmê hazir bûye li Efrîn, Şêx Salih El Elî hazir bûye, Se'dala El Cewbirî di wo civînê ez behsê dikimê ev dokument e. Ev di kijan salê de bû birêz Esad? Ez texmîn dikim di 1919 dawiyê wê destpêka 1920. Çimkî dîmen hene gelek pirtûk in ser dîroka Sûriye û Efrîn jî hotî hotî gotin, hotî ziman. Piştî wê çinkê demê ku şerê Meyselûnê çêdibe Yûsif li Ezmê tê şehîdkirin di bîst û çorî hefta de bû 1920 ev civîn berî wê ye. Berî wê ye. Yanê rolekî Kurda pir sereke hebûye şovenîzm wê demê derneketî pêş. Îbrahîm Henono însanekî Kurd e. Vê vê welatê Sûrê welatê xwe dibîne. Îbrahîm Henono serokê şoreşê Sûrî li hember Fransa li herêmên Şam Bakur pev da. Erê. Yûsif El Ezmê însanekî Kurd bû. Yekemîn komar li Şamê hat çêkirin tê de erka wezîrê parastinê girt. Û wî parastin li hember General Xor û demê ku kê derbasî Şamê bê kir û li hemberê şehîd bû. Di hilbijartina yekemîn di Sûriyê de çêbûn, serokkomarê yekemîn di 1932 de Mihemed Elî El Abid însankî Kurd bû. Her wiha yê ku înqîlabê ku di 1949 de çêbûne li Sûrê di wê demê de yanê Husnî Zeîm Kurd bû, Edîb Şîşeklî Kurd bû, Fewzî Sulû serokê bû serokê Sûrê di 1951 de Kurd bû. Ji malê Eyûbî gelek ku di nav hikûmeta Sûrê de cihê xwe girtin. Yanê bûn berpirsiyar. Di wê demê de Rola Kurda sereke bû, hebû û sereke bû. Bûne berpirsiyar. Heya ku yekîtî di navberê Sûriye û Misirê de hat çêkirin. 1958 heta 61 sê sala va yekîtiyê dewam kir. Em dizanin ev yekîtiya demê ku hat çêkirin bi ser Kurda yanê di bin bandora Cemal Ebdulnasir re hat çêkirin. Cemal Ebdulnasir jî wek serokê Misirê û wek kesekî dihat naskirin, kesekî Bi hişmendiya şovenîzma erebî bandora xwe li ser pir bû. Ji ber wê demê ku yekîtiya di navberê Sûriye û Misirê de hat çêkirin, di serê de navî navî Komara Sûriyê guhart. Niha heta wê derê navê Sûriyê Komara Sûriyê bû. Erebî tê tine bû. El Cumhuriyê Sûrî bû. Ev tenê nîşan dide di nav re ku ev komara yê Kurd û Ereb û tevayî pêkotiyê ku heyî, ne tenê ê pêkotekî ye. Fe di wê demê Yekîtiya Sûrî û Misirê de otî çêkir nav lê kirin El Cumhuriyê El Erebiyê El Mutehîdê. Peyva Erebiyê lê zêde bû di wê demê de. Ê di wê serdemê de jî şovenîzma erebî jî hat pêşxistin. Di encamê wê de meselen yekî kormendê ewlekoriya siyosî li Hesekê dikir Mihemed Telbi Hilel. Demê ku ev şovenîzma erebî bi pêş diket, Wî li wi derê lêkolînek çêkir, pirtûkek çêkir. Got îşte li Bakurî Sûrê gelê Kurd e û wê demê sînor jî di navberê Bakur û û Başûr jî demê ku sînor hatî xêzkirin, xeta trênê hat nîşandan ji bo sînor, Kurdistan hat parçekirin. Beşekî Kurdistanê li Bakur ma, ser erê serxet û binxet, bin serweriya Tirkiyê û beşek ket binxet, bin serweriya Sûrê. Di vê derê de parçebûnek di Kurdistanê de hat çêkirin. Tevayê herêm jî herêmkî Kurdî ye, herêmkî Kurdistanî ye di dîrokê de. Ê demê ku ev kesê bi hişmendiya şovenîzma erebî mezin bûne, demê ku ev tişto dîtin qebûl nekirin. Wek Mihemed Talib Hilal tiştê ku pêşkêş kirî got divê ku em Kurdo ji vê sînorî derxin. Yanî dehe kîlometr Kurdo ji sînorî Bakurî Sûriyê divê ku bibin herêmên din û gelên Ereb wînin dişûnê wan kin. Ew nav lê kirin Kembera Erebî. Belê, qutbûnek di navbera Bakur û. û Rojavayê Kurdistanê de çêbikin. Û ji aliyê aborî de jî gotin îşte herêmên gelê Kurd lê jiyan dike, herêmên Kurdistanî herêmnî zengîn in. Divê ku îşte ev zengînbûn ne girêdayî tenê gelekî bê, em ji destê Kurda derxin têkin destê Ereba. Ji ber ku şovenîzma Erebî pêş diket û vê bandornî pir neyînî çêkir. Di wê encamê de jî di bin navê îhsaek di Sûriyê de çêkirin ji bo ku bihêjmirin çiqas kes di Sûriyê de hene. Di wê îhsayê de nîzîka 120000 ji gelê Kurd bênasname hiştin û kartin dan wan û gotin evna biyanî ne, evna ecnebî ne, evna ji derveyî Sûriyê hatine. Mafê hemwelatiyê ji wan standin. Yani ev tiştkî siyasetkî pir xeter bû di wê demê de. Zota encamê wê heta niha jî hîn dewam dike yanî. Piştî ev siyaseta hat pêşxistin û qutbûn çêbû di navberê Sûriye û Misirê de, di wê demê de navê Komara Sûriyê kirin El Cumhuriyê El Erebî Sûriyê. Di bin bandora şovenîzma erebî de ev mesele pêş ket û komar tev de kirin ereb. Demê ku nav wergî bû helbet wê demê ê ti gel de nas nekin. Yanê di nêv re bêl dikî gereke ortaq gelê ku hene, pêkotiyê ku hene ciyê wan di nav komara erebî sûrî de ê tine bê. Ti rol ê qels kirin. Û hema piştî wê jî di 1963 de Partiya Be'es Bi înqîlabkê hat ser destlatdariya Sûrê. Ev Partiya Be'es jî partîkî şovînî bû. Navê wê re bêliye Partiya Be'es el Erebî el Îştîrakî yanî. Partîkî şovînî bû li ser li ser romanên kesên şovenîst wek Satih el Huserî û Mîşêl Efleq û li ser van hat avakirin. Li ser vê esasê hîn van diha bêtir Gelê Kurd li hember gelê Kurd siyaseta qirkirin û tinekirin û helandin û pişvandin û her tiştekî xerab li serê gelê Kurd hat meşandin. Ji bo wî gelî tine bike her rêbaz dîtin munasib e. Zimanê Kurdî qedexe kirin. Yanê him di alî fermî de kok nenaskirinê wê û him di alî civakî de jî dengkirin navberê Kurdan de jî qedexe kirin. Di hin de serdema de der derbas bûn heta me demê ku me dibistanên seretayî destpêkê me dixwendin li gundid me mamosteyê me gî ji herêmên ereb dihatin li dibistanên gundên kurda dibûn mamoste û digotin çê nabe kes bi kurdî dengkê. Yani bi awayekî wana dibistana de jî dihat meşandin. Va tiştkî bandorkî pir xerab li ser him ziman him çand him eger pirtûkek bihata girtin li cîkî bi erebî bo jî behsa kurda dikir qedexe bû. Rojnamevan rojnameyek ji derve bihata tiştkî ser mesela kurdî tê de heba qedexe bû nedêştin. Belavokên siyasî. Erê ji bo vê Wek îhtîqankê hat çêkirin, wek yanê gelekî li ser xwe xwe bi hezar sala heye û ev gel jî tê înkarkirin. Siyasetekî pişaftinê li hember wî tê kirin. Helbet wê tiştekî pir xerab bê. Va wî dewam kir. Gelê Kurd êdî ji jiyana siyasî di Sûriyê de hat derxistin, di jiyana eskerî de hat derxistin. Bi wê tenê nehat kirin di alî siyasî û eskerî de, di alî aborî de jî. Di alî aborî de şerekî pir yanî şerekî pir hûv li serî gelê Kurd meşandin. Xwestin herêmên Kurdî di alî projeyên iqtîsadî de, aborî de lê çê nebê. Yanî gelê Kurd rewşa wan di feqîrtiyê de derbas bikin. Li ser wê bingehê yanî ji Efrînê de bikir heya Koban û Cizîrê Qedexe bû ku li wi derê korgehek bo te çêkirin, bo te avakirin. Qedexe bû, tu biçû tekê rixseti çêbikiro nedidan. Meselen erdîngoriya Rojavayê Kurdistanê zengîn e. Li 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 Cizîrê petrola ku li Sûriyê hebû tevî li herêmên Cizîrê bûn. Tevî ku petrol li wi derê bû dihatin Ji bo tekrîrê misfatê li Bonyos çêkirin û li Humsê çêkirin. Divê ku ev misfata li erê li bi sed kîlometro dûr e. Divê ku eva li herêmên Cizîrê bihatana çêkirin, li Rimêlonê bihata çêkirin, li cihê ku erê ji ber ku bi hezaran xelkê Kurd ê li wê derê pê kar bike, ji ber ku vê meselê çênekin, rohatin li herêmên din çêkirin û û tevî ku mesrefekî pir mezin jî lê li neqlandinê wê tê kirin. Mesela li cem e li Efrînê. Çoyê Reco tevoyî hesin in. Çûn korgehekî hesin li Hemê çêkirin, li Humsê çêkirin û dihatin bi ereba ew kevrid hesin tê de ji herêmên Efrînê çoyên Reco dibirin û derê. Fe ji alî aborî de jî şerekî li hember Kurda hat meşandin. Heta di alî te dî pembû de, demê pembû herêma Cizîrê zengîn e bi pembû, bi tovên xwe genim dibê, ce dibê, nîs dibê ema kargehên ku tên çêkirin li deverên din bûn. Mesela Heleb mînaka wê ye. Erê rast e. Corê wê pir in yanî hetanî tiştê ji bo şekir dihat çêkirin jî wergî bû ji bo yanî pir tişta siyasetekî wan hat meşandin. Vê yanî siyasetekî rêxistinî wek Komara Sûriyê û Partiya Be'es şoven li hember Kurda dimeşand. Pêlansazî bû, pêlankirî bû yanî. Vê çi encam bi xwe ronî hêşt ku erdîngoriya yanî Rojavayê Kurdistanê bibe herêmekî feqîr. Yanî herêmekî herî zengîn û gelê wî birçî dibe. Wê hêşt ku koçberî çêbibe. Me dî ji ji herêmên Cizîrê jî, ji Kobanê jî, ji Efrîn jî koçberî çêbû ber bajarên Sûrê. Metropolên Sûrê. Ji Helebê de bigir û heya Şam. Bi dehhezara û bi sedhezara gelê Kurd mecbûr ma koçber bike ji bo jiyana xwe ya rojane herê bajara Sûrê. Zaten metropol jî li her derekê wergî naskirîne. Metropol cihê helandinê ne. Siyasetekî xerab hana hat meşandin. Lê li beramberî wê jî gelê Kurd jî teslîm nebû li hember va siyaseta şovenîzma erebî. Tevgera siyasî jî pêşketina wê hat çêkirin, partiyên siyasî jî çêbûn. Tevgerekî siyasî di nav gelê Kurd de hebû li hember ev zor û zehmetiya ku him partiya Behs û Şoven him jî ev hêzên ewlekarî ku sibê heta êvarî her tişkî Kurdî qedexe dikirin û û di encamê wê de bi seda û bi hezara kesên siyasetmedar, kesên ku dixwestin kar bikin, xebat bikin ji bo doza xwe dihatin girtin. Tevî wê jî 1957 de partî jî hatin avakirin û tevgera siyasî hebû. Partiya yekemîn. Erê partiya yekemîn dew çorî Huzîranê 57 hat avakirin. Yanê ew jî sedem çi bû îşte ew şovenîzm demê ku pêş ket gelê Kurd hat înkarkirin wê demê mecbûr e gelê Kurd jî parastina xwe bike û xwe bi rêxistin bike. Hîn daha bêtir tevgera siyasî pêş ket piştî Partiya Karkerê Kurdistan li Bakurê Kurdistan hat avakirin û Artaq êdî nîvî salê di 80 û şûn de derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. Kadroyên pêşeng yên PKK'ê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn, destpêkê derbasî Saha Lubnanê bûn, demê Rêber Apo tî û derê. Pişt re di nav gel de jî cihê xwe girtin. Hîn daha bêtir tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê pir bi awayekî aktî aktîv bû û pir bi pêş ket. Va pêşketinê îşte hêşt. Hişmendiya gel jî bê guhertin. Şovenîzma erebî vê qebûl neke. Vê rewşê dewam kir heyonî 2004 demê ku serhildana 12 Azarê çêbûye. Di wê serdemê de jî tiştî pir girîng çêbûn. Yanî mirov dikarê tiştê we behsê kinin, sedemê we behsê kinin, sedemên dûr me re. Sedemên dûr bin. Erê. Heman sedemên nêzîk. Nêzîk ji serhildana 12 Azarê re. Niha di em dizanin di 1998 Rêber Apo li Sûriyê derket di encama komplekî navnetewî. Dema ku li Sûriyê bû hewldanên çareserkirina mesela Kurdî bi awayekî aştiyane bi awayekî siyasî hebûn. Partiya Tecemû li vê derê hat avakirin, navendê wê hatin vekirin yan hinek gav hatin avêtin. Lê di encamê komplo de mixabin demê ku Rêber Apo ji vir derket rewş bi tûnakî din bû. Peyman di navbera Sûriye û Tirkiyê de hatin îmzakirin, bi taybet peymana Adanê. Peymankî pir xeter bû li ser Kurda. Di wê demê de yane Komara Sûriyê temamîne teslîmî Tirkiyê bû. Êdî Tirkiyê bi dehsalan tiştê ku li serî Kurda dikir li Bakurê Kurdistan, ortax li Sûriyê jî we kir. Bi rêka hikûmetê Sûriyê li Sûriyê jî li hember Kurda ew qirkirin, siyaseta qirkirinê bi pêş xistin. Di 2032 jî demê ku Amerîka derbasî Iraqê bû, 2032 Komara Be'es hat tinekirin. Yanî demê ku Amerîka derbas bû dagirkirina xwe li ser Iraqê çêkir, Sedam Husên yê ku bi serî kunda Kurda Enfal çêkiribûn, Helebçe çêkiribû, yanî gelek komkujî li serî Kurda de kiribû, di 2003 de ew jî têk çû. Ew têkçûna him derbok li şovenîzma Erebo xist û him jî ruhkî netewî bi wek înaşikê bi gelê Kurd re jî bi pêş ket. Li ser wê esasê demê ku di 2004 de ew lîstikê topê demê ku hatiye eyarkirin, yanê di navberê du tîma de yek Cîhad yê Qamişlê û yek jî Fitûyê bû yê Dêrizorê di wir de. Bûyer jî dewriya Sûrî ye, Lîga Sûrî. Dewriya Sûrî bû. Fe di wir de demê ku gelê Dêrizorê tên Qamişlê, yanî berî heta derbasî cihê melabê cihê ku mubara tê de hatiye eyarkirin bibin, wek gerikê nav bajar de çêdikin, bi erebê digot pê otine, sûretê Sedam Husên rakirine û yanî dirûşma ji bo Sedam Husên davên û her wiha jî ji ber ku di Başûrê Kurdistan de jî di wê demê de statûyekî Kurda bû hatibû avakirin yanî wek sîstemkî federal jî bi Bexdadê re hatibû yanî destûrê wê hatî çêkirin hatî lihevkirin. Kezin şovenîzma erebî ev her du nuqte jî qebûl nekirin. Yek têkçûna Sedam Husên yek jî ku gelê Kurd li wê derê wek statûkî werê yanî statûkî destê Kurda de bê ev bandora xwe helbet wê li Rojavayê Kurdistanê jî bike. Di encama de wek kes nayişte him sûretê Sedêm rakiribûn û him jî li dijî yanî kesayetin wek işte serkirdeyên Kurd li Başûr ê ku ev federalîzm îmze kirine wek yanî kesayetin serkirdeyê partiyên wê derê jî li hember wan jî tiştnî xerab yanî gotinin nebaş hatin kirin. Û derbasbûna Melabê jî bi va awayî bi va hişmendiyê yanî êşt ku ev yanî tiştkî pêlankirî bû. Yanî ne gelek caran di topê tê lîskandin di melabo de, gelek caran şer jî tê de çêdibin. Ema şer di wir de dimîne, dernakeve derve. Hêzên ewlekariyê hema di wê saetê de mudexele nakin bi awayekî eskerî êriş bikin û gule berdin ser gel. Ev demê ku pevçûn çêdibe derhal hêzên ewlekariyê mudexele dikin û bi hêzek eskerî mezin mudexele dikin. Yanî Hezretî Kêhano heye. Wan mudaxelekirinê şûnê gi bi awayekî aştiyane van meselê çareser bikin, bi çekê mudaxele dikin, di encamê de şehîd dikevin. Demê ku şehîd dikevin helbet wê demê yanî ji ber ku bi deh salan jî mafê gelê Kurd li vir tê înkarkirin, gelê Kurd jî serî hil didê û dest bi serhildanê. Enerjiyeke potansiyel heye, dema xwe tê ew jî diteqê derê. Erê. Ji ber wê serhildan li Qamişlo duwazdî Ozarê dest pê dike, pişt re li tevayî Rojavayê Kurdistanê bela dibe, tê digîne Efrîn, tê digîne Heleb û Şam jî. Em ê herin cem Mamoste Bêrîvan. Mamoste Bêrîvan ji Mamoste Bêrîvan niha birêz Esed jî qalê kirê yanê sedemên sereke yên guhêştina raperîna Qamişloyê dest pê bike. Gelek sedemên wê hene him sedemên dûr û him jî yên nêzîk. Niha birêz Esed gihîşt cihê bûyerê demê bûyer ji wê derê de gel şehîd tê xistin û serhildan dest pê dike. Ji wê derê de serhildan çawa belavî ku derê dibe? Herêmên ku serhildana Qamişlo belav dibe beşdarbûna gel ya vê raperînê bi çi rengî bû? Em jî bi rêya vê bernamecê şehîdên 12 Azarê bîr tînin. Belkê niha heval yanî mamoste Esad diyar kir ku ji bo qirkirina gelê Kurd bi taybet yanî dema em dibêjin lîstok mirov dibêje yanî dema em dibêjin werzîş an jî lîstok dibe ku mirov alî mirovî lê binire. Ji ber ji bo tenduristiya mirov e. Yanî dema em dibêjin lîstokek an jî werzîşek an jî însan ji bo tenduristiya xwe ji bo laşê xwe pêk bîne. Lê ev siyasetên qirêj kirin xizmetê xwe kirin ji bo tîcaretê ji bo berjewendiyên xwe ji bo xwe bidin îfadekirin ji bo qirkirinê. Helbet yanê em belke yanê em çiqa behsê wê komkujiyê di wir de hatiye çêkirin ji ber ku komkujî bî yanê nêzîkî 40 Kurdên me yî ciwan şehîd ketin di dir lîstûgehê de. Lê yanê nêzîkî 2000 yanê kes jî di girtîgehên rejîma Sûriyê de hatin girtin. Yanî hinek dûrdan jî belkî hatin êşkencekirin, hatin kuştin, hatin tunekirin heya niha nasnameya ne diyar e li ku ne çir di wê derbarê de. Yanî dema em di wir de derbazî lîstûgehê bîn yanî pîlan bî. Ji xwe pîlan bî derbaskirina wa teftîş çênebî. Yanî dema derbas dibîn çima yanî tîma Dêrzorê teftîş nedibî. Derbas kirin ji bo ku tedbîrên xwe standibûn yanî wê biwerkê derheqê Kurdan bidin çêkirin. Li ser vê esasê yanî mirov dikare bêje yanî bi hemû cûreyên binpêkirinê di hemû cûreyên dervayî exlaqî êrîşên tîma Qamişlê kirin, tîma Cîhad kirin. Yanî derbazên wan bi keviran, bi hîzaman Bi hemû tiştan ciwan birîn kirin û û kuştin jî, şehîd jî xistin. Yanê rola gel di wir de êdî gel di wê derbarê de êdî lehîkê derket gel raperînek da pêşxist. Ji bo wê yanê di wê bûyerê de belke yanê kesên ku girêdayî di wir de di melab de nikarîn bi taybet tevalên zilam nikarîn derketana ji ber dihatin binçavkirin di hêla rejîma Sûriyê de. Erka sereke ku jinan ew mal diparistin ji bo veşîrin di rejîm netê dest ser nekir dest wana Negirê. Yanê mirov bi êş dimîne. Dema ku em bibêjin şehîdên xwe dikê şehîdên wê demê dikê rake rejîm derfetê nadê ku tu rake. Yanê şehîd ne şehîdî dema şehîd bikevin yanê ji mafên exlaqî yên ku şehîd bispêrin axê. Ji bo wê jî civakê ne rast e. Ji ber wê jî çar pênc roj şehîdên me li derva man. Yanî civak xwedî lê derkev lê top û bi yanî hemû tiştên ku rejîm li ser we de bi êrîş dike bi fîşekan bi hemû tiştan nehiştin ku ev ciwan şehîdên xwe em rakin. Li ser vê esasê jî êdî raperîn derbazî herêmên Kurdan bîn. Yanî em li Qamişlê, li Helebê. Li Efrînê her wiha li Şamê yanê dor de gelek ev raperîn bi pêş ket. Yanê di wir de êdî cudahî di nav gel de tune bî. Yanê her partîk, her gel, her civak ji bo doza xwe serî hilda. Ji bo ku ev bibe Xelasiya ji rejîmê weke heval diyar kir yanê di wir de êdî qirkirinek hebî. Yanê plana Edana rast ji bo qirkirina gelê Kurd bi taybet e. Ev jî bûyera ku li Qamişlê derketiye di lîstûgehê de ev jî parçeyek ji wê qirkirinê ye. Ji ber wê eynî dem niha belkî me dît jî li Bakurê Kurdistanê yanê berdewamkirina wê Qirkirinê jî helbet di li Bakurê Kurdistanê jî pêk e. Di navberê tîma Kurd a Amed Spor û Sofya de yanî ew jî di wir de jî pêk anî. Eynî dem di wir de şehîd jî hatin hedefgirtin. Yanî di wir de ew bûyer bi heva girêdayî. Yanî mirov dikare bêje ji bo çawa rejîma Sûriyê bi awayê lîstokekê Xweste fitneyekê di navberê pêkhateyê Kurd û Ereb de derxê holê, eynî dem li Bakurê Kurdistanê jî wisa berda. Yanê niha em dibînin ev fitne berdewam e. Yanê êdî di wir de gel dikarî êrîşên saziyên rejîmê bike lê ger di wir de hat bawer yanê bawer bî ku ev pîlanek e. Ji bo wê gerek e em vê rejîmê, rejîma Baas bi taybet Ji bo ku ew rejîm ji holê rabe. Yanî ne ku em ji ber parçayekî Sûrî ne, mafê me di Sûriyê de heye. Ji bo wê jî gel êdî yanî di hemû çarçoveyên siyasî de, di çarçoveyên civakî de xwedî li vê raperînê derket. Êdî ev raperîn bûye bingehek ji şoreşa Rojava de. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Esad. Birêz Esad niha Birêz Bêrîvan jî qalê kiriye yanê beşdarbûna gel bi girseyî tevlî vê raperînê hebû. Ji ber ku dawetî mafê xwe kirin da ku nasnama xwe yî kurdî li Sûriyê biparêzin. Gel ji tevahî ji Dêrîkê heya Efrînê heta metrepolên Sûrî, Heleb û Şamê jî li wê derê jî ev raperîn belav bû. Niha mirov werê li ser rola partiyên siyasî. Rola partiyên siyasî divê partiyên siyasî yên kurdî û yên tu dikarî sûrî jî yanî ji bo vê raperînê bi çi erkê rabîn, çi rol lîstin, rolekî pozîtîf bî ango rolekî nîgetîf bî lê beriya wê vê raperîna Qamişloyê çend roja berxwe da. Niha di yanî çend roja dozdî Azarê li li Qamişlo çêbû. Niha di şazdî Azarê de em dizanin ji bo bûyerê Helebçe yanî gelê Kurd her şazdî Azarê şehîdên Helebçe bîr tanî. Serhildan dewam dikirin û demê ku şazdî Azarê li Helebê gelê Kurd xwestin şehîdên Helebçe bîr wînin, Di wê demê de hêzên ewlekoriyê mudaxele kirin û nehiştin gel bisekinê. Di wê de jî navberê gelê Kurd û hêzên ewlekoriyê Sûriyê pevçûn çêbûn, şehîd çêbûn. Şozdî Ozorê li Helebê şehîd çêbûn. Pişt re demê ku şehîd li Helebê çêbûn, li Efrînê jî her serhildan rojane dewam dikir, li Efrînê jî şehîd çêbûn. Yanê seronserî Miho Ozorê heya Newrozê bo serhildanê dewam dikir. Ê pişt re yanê demê ku mudaxelekirin ji hêzê hêzên ewlekoriya Sûrî de hat çêkirin û bi taybet wê demê serokê Sûrê hinek gotin jî kirin, axaftin kirin. Yanê gotin heta em ê ji bo mesela Kurd hinek gava bavên ev hemwelatiyên Kurd ê ku bê nasname ne em ê nasnameyê wan bidin. Yanê derket hinek gotin nîhano jî kirin vê gotinê jî yanê gel wek bawer kir ku serokê Sûriyê tişt nabikê. Li ser vê esasê hêdî hêdî ev serhildan rawestî. Demê ku rawestî pir dirêj nekir piştî bi du meha re ortaq Hêzên Ewlekarîya Sûriyê dest bi girtina kirin. Êdî bi hezara kesê ku di nav serhildana de cihê xwe girtibûn, dîmenên wan di kasetên vîdyoyê de hatin destxistin û ewna hatin girtin. Yanî tevî bi seda birîndar hebûn di mala de dihatin birîndankirin, dermankirin, dihatin dermankirin, newêrîn biçûna nexweşxana ji ber girtinê. Fe siyaseta Komara Sûrê bi baweyekî pir eşq bersivdayîn fitilî. Di rolê partiyên Sûrê de bi giştî destpêka serî hildanê ti rol partiya di serhildanê de tune bû. Gelê Kurd bi tevayî Partiyan bi tevayî yanî aliyên wî, çepê wî, rastê wî, dîndarê wî, tevayî gelê Kurd tevlî va serhildanê bû. Niha piştî serhildan dest pê kir, serhildan kî gel dest pê kir ne partiya dest pê kir. Di wê demê de gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de bi pîşa partiya ket. Em her dizanin divê ku partî pêşeng bin. Ema di wir de gel bû pêşeng. Niha wek partiya me partiya PYD nû hatibû avakirin. Partiya me di bîstî niha 2030 de hat avakirin. Yanê teqrîben pênc meh di ser re derbas bûbûn ev serîhildan dest pê kir. Lê me didît ev serhildanê ku çêbûne seronserî Rojavayê Kurdistan û ew şehîdên ku dihatin rakirin bi awayekî rêxistinkirinî rêxistinî dihat rakirin ne bi awayekî fewdal bû. Ev rêxistinbûna ji ku hat? Ev ji mîrasa Tevgera Azadiya Rizgariya Kurdistanê li Rojavayê Kurdistan. Me behsa demê ku Partiya Karkerên Kurdistan derbasî Rojava bû, pişt re bi seda keç û xortên Rojavayê Kurdistanê tevlî şoreşa Bakurê Kurdistan bûn. Bi sedan wê demê şehîd çêbûn. Me ji salid dawiyê di 80 û salid nodî û Merasîmê şehîdo li vi derê dihatin çêkirin, bi hezara gel tevlî wan merasîmîna dibûn. Bi wê şêwazî şehîdên dozdî Azarê dihatin merasîmê wan dihatin çêkirin. Bi wa çandê dihat çêkirin. Ji ber ku partiya me jî partîkî nû bû wek. Yanê rêxistina wê hîn tam cihê xwe negirtibû li ser erdê. Ji ber vê destpêkê de tevî me hewl dida em em serkêşiyê vê serhildanê bikin û me dikir cihê ku endamê PYD'ê hebûn zote cihê ku hebû bi rêve dibirin. Lê dîsa jî wek dihat xwestin me nikonî wo rola pêşengtiyê bilîsta. Lê mixabin hinek partiyê din hebûn partiyê din hebûn heta navî serhildan li vo li serîhildana gelê Rojava nekirin. Hinek partî nav lê kir ku yanê wek bûyerekî hinek kesên. Wek di kesa ku şer din pevçûn navberê wan de çêbû. Yanê kesên wek ojonê dervane hinek provoksyon çêkirine li vi derê ji bo navberê Kurd û Erebo xera bike. Heta hin keso nav lê kir ehdas şexeb. Her hin keso jî wek rejîmo Beas bi rejîmê re çûn. Yanê bi hevdîtin jî bi rejîmê re kirin û gotin wele ev bûyerêk dibin em ne berpirsyar in, em vo tiştî qebûl nakin. Û heta hinek serkirdeyên sekreterên partiyo jî hebûn di hevdîtinên xwe bi rejîma Beas re gotin PYD wekirî. Heta kirin stu PYD û PYD erê me serkêşî dikir û em nabên me we nekirî. Ji ber wê jî bi sedan kodroyên PYD, pêşengên PYD hatin girtin. Yanê pir neçûyî piştî serhildanê yanê di mehê Teboxê de endamê meclisa PYD Ehmed Husên Bavê Cûdî hat şehîdkirin di di zîndanên hêzên ewlekariya Hesekê de. Piştî mihakê lêdan hat şehîdkirin. Bi sedan çalakvanên PYD'ê, endamên PYD'ê hatin girtin. Yanê bûyerekî bi va wî hat derbaskirin. Yanê li ser PYD'ê pir zor û zehmetî hatin çêkirin. Ew zor û zehmetiyê ku li ser PYD'ê hatî çêkirin li ser partiyê din nehat çêkirin. Ji ber ku rejîm her tim hevdîtin bi her keskî re çêdikir û hemî bûyer û berxwedaniya ku hatine kirin û ji ber wê yanî wek partiya PYD'ê him me rolekî sereke di serhildana Dozdî Azarê de em lîstin û him jî me barekî pir giran rakir li ser êrişa dewleta Tirkî jî dewleta Sûrî jî bi temamî bi ser me de hat. Belê, baş e. Em herin gel Birêz Bêrîvan. Birêz Bêrîvan niha Birêz Esed jî qalê kirê demekî ev raperîn mirov dikare bike milkê gel. Yanê gel pêşengtî ji partiyên siyasî bêhtir di vê raperînê de kir û her wiha bêhtir ji partiyên siyasî xwedî li vê serhildanê derket. Niha mirov eger bixwaze rewşa gel Gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê piştî serhildana 12 Adarê ango serhildana Qamişloyê. Yanî çi guhertin û veguhertin di rewşa gelê Kurdî li Sûriyê de çêbû bi giştî? Belke yanî niha dihat diyarkirin ku demê wê partiyên siyasî tenê partiyê PYD'ê Xwedî derketina li vê raperînê derket ji ber partiyên din bi emel şexef be bi rejîmê re hevkirin be yanî têkiliyên me bi vê raperînê re nîne bi tiştên din hat qutkirin ji vê raperînê. Ji bo wê jî yanî di wê dema raperînê hetanî ku salên wê derbas bûn Êdî di nav civakê de metirsiyekî mezin hat çêkirin ji ber her kesekî digotin dîwar bi guhne. Yanî dengekî bihata kurdî rejîm dihat binçav dikir, digirt bi hicetê ku di vê raperînê de derketiye yan jî kurd e. Ji bo wê gel êdî rastiya xwe nas kir. Di vê raperînê de naskirina rast xwe nas kir ji ber dîrok demdirêj e. Ji bo wê jî yanê di wê raperînê de em bêjin bî bingeha Şoreşa Rojava. Yanê dema ku Şoreşa Rojava dest pê kir di wir de em behsa Şoreşa Sûriyê jî bikin. Ji ber Şoreşa Sûriyê dest pê kir êdî şoreşkî yanê ji bo dijî rejîma Sûriyê bî. Ji ber wê jî gel êdî xwe bi rêxistin kir di demên destpêkê de. Ji bo wê jî gelê Rojava bi taybet xeta siyemîn pejirand. Yanî ji bo xwe xeta siyemîn kir armanc. Li ser wê esasê rêxistinkirina gel di wir de dest pê kir. Yanî bingeha ku şoreşa nozdehî tirmeyê dest pê kirî ji raperîna Qamişlê bî. Êdî gel saziyên xwe ava kirin. Belê em ê werin ser wê mamoste Bêrîvan. Niha di 2004 heta 2012 yanê te dî di wê navberê de heyt sal hene. Yanê gelê Kurd wek berî 2004 a bî ema 2004 a û şûnda rewşa gelê Kurd ber bi ku ve çêne. Çi guhertin wek dibêjin hem di milê siyasî de hem di milê civakî de tevahî di milê civakê de çi guhertin çêbû? Helbet me got metirsîk di nav gel de çêbî lê gel ji bo xwe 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 ava kir. Yanê di malên xwe de di di nav nasnamayê xwe bi taybet nasnamayê zimanê kurdî ji ber çembera erebî xistibînê ji bo wê gel êdî di di nav navberê vê salina de xwe nas kir. Yanê ji bo xwe naskirin. Yanê dibê ku berî berî 2004 a bawer nedikir ku mafekî kurde ye. Piştî 2004 a ew baweriya li gel wê gelî çêbû. Ji ber dema em bêjin berî wê siyasetekî qirêj dihat meşandin lê di wê raperînê de gel xwe nas kir. Yanê hedefa rejîma Sûriyê dijminê me qirkirin e. Ji bo wê partiyên me yê siyasî jî mixabin xwedî li vê raperînê derneketin. Tenê partiyên me yê weke PYD'ên wan partiyên din ew jî nehatibûn avakirin. Ji bo wê jî yanê li ser wê partiyan jî zexteke bî li hêla rejîma Sûriyê zexteke bî. Yanê heval behs kir dema di wê demê de Şêx Mahşûq Xiznewî yanê axaftinek kir ji bo ku gel mafê xwe bistînê gerek ev bi darê yanê gel bi hêza xwe bistînê. Me dî yanê Şêx Mexsûd Mahşûq Xiznewî hat binçavkirin û ne diyar bî kê kuşt. Yanê bi îxtiyalekî ne diyar bi hêzên emnî yên îstixbaratê Sûriyê hat kuştin ji bo ku xîtabek xwe daye yanî axaftinek xwe di derbarê de daye. Ji bo wê hêdî gel nasnama xwe, hebûna xwe nas kir, xwe bi rêxistin kir. Yanî hêdî hêdî gel xwe bi rêxistin kir û ji bo nasnama xwe serî hilda. Yanî gelê ku bê hêvî mayî Ev raperîna Qamişlê hêviyên nû di gel de da çêkirin, wek dibê di têgihiştina gel de ku mirov dikarê li Rojavayê Kurdistanê jî mafê xwe bistînê. Yanê ev raperîn bî vîning ji bo gel. Yanê îradek çêkirin. Yanê însanekî bê bê hal maye. Ev raperîn yanê di xew de bîn, hişyar bîn. Yanê îradak çêbû ku êdî nema ku em serî li hember va daxin, êdî ku em serî hildin li hember vê zilma ku li serê gel tê çêkirin. Bi taybet ev mijarên raperîna Qamişlê derbazî taxên Sûriyê jî bû. Yanê di wir de jî gelê Sûriyê jî ev raperîn ji xwe re kir mînak. Yanî ji bo wê jî belkî em bêjin li Efrînê bûyer berdewam jî kir di Efrînê de. Ciwan di wir de dihatin girtin jî, dihatin jî kuştin. Yanî heya niha gel pê bandor e di vê raperînê. Heta niha jî dema behsa wê raperînê dike çêl ciwanên me tên bîra me, çêl şehîd tên bîra me. Yanî ji bo wê jî di wê navberê de gel rastiya xwe vînik di xwe de ava kir. Ji ber di xew de bî, hişyar bî. Belê, hişyarbûnik li gel gelê Rojavayê tevayî çêkir. Belê, baş e, em ê werin gel Birêz Esed. Birêz Esed niha te dî we destpêkê jî qalê kirî. Yanî eger gi bûyerek ba tenê ku li lîstgehê ba di navbera du tîmên futbolê de ba, yanî hêzên ewlehiyê nêzî dibin wê bûyerê çareser dikin. Mirov dikare yanî nêzîkatiya rejîma Sûriyê ji vê wek dibêjin tevliheviya ku di lîstgehê de çêbûye demekî bi alî ye, ne bê alî ma. Li şûna ku çareser bike hîne hêj ku ev raperîn li Sûriyê belav bibe û ku him li gel gelê Sûrî din jî hêviyekê çêke ku demekî gel dikare li hemberî vê rejîmê serî hildê. Tedî beriya wê yanî her tim digotin gel bê çare ye, gel nikarê serî hildê, gel hêza wê tune li hember vê rejîmê ku serî rakê. Wîn çawa girê didin? Hem raperîna Qamişloyê, girêdana wê bi serhildana. Serhildana Qamişlê bi şoreşa nozdehê Tîrmeyê re û bi şoreşa Sûriyê giştî re. Yanî girêdana wê bi hev re çi ye? Rastî destpêkê demê hêzên ewlekoriyê yanî we êrişa çêkirin, wan hesab dikir ku bi vê êrişê wê yanî ew siyaseta ku bi dehsala li serê gelê Kurd meşandine wê yanî bi vê hovîtiyê jî hîn yanî derbokî li gelê Kurd xwin hîn biçewsînin yanî nêhilbin serî hildin, nêhilbin serî xwe rakin. Lê hesabê wan şaş derketin. Li şûna wan ku hesab dikir ku yanê derbekê li li gelê Kurd xwin serî ranekin dehe solî din hîn wergî bimînê ema gelê Kurd li yanê li ber berxwedonîkî mezin kir û serî hilda. Yanê bi rastî serdemekî pir girîng bû. Yanê Me partiya me kongra xwe yê duyemîn piştî wê bi salekê kongre çêkir 2005. Nirxandinê ku di kongrê de hatine kirin me digot berî serhildana dozdî Azarê û piştî serhildana dozdî Azarê. Çimkî berî serhildana dozdî Azarê ew siyaseta ku Faşîzma Be'es meşandibû li ser Kurdan, êdî wek siyaseta qirkirin û tinekirinê pir kûr rola xwe lîstibû. Êdî pir kesî cesaret nedikir li hember rejîmê derkevê. Di wê serhildanê de ew tirsa rejîmê şikest. Yanê bi sedhezara gelê Kurd herikî qadan. Bi sedhezara serî xwe rakirin li hember rejîmê gotin em hene. Heyo li pir li pir ciyo erê li pir ciyo tîmsolê Hafiz Esed jî hatin şikandin. Ew dîwarê tirsê hat şikandin. Tiştê pir girîng ev bû. Dîwarê tirsê hat bawerî çêbû. Erê pişt re ji nû ve rejîma Sûriyê bi awayekî hovane girtin û dewam kir lê li hemberê berxwedan jî nesekinî. Tekoşîn nesekinî, her tim dewam dikir. Belkî serhildana dozdî Azarê bi ser neket, lê bû serdemik, bû merhelokî pir girîng ji bo dewamkirinê şoreşê û bû bingehek ji bo şoreşa nozdî Tîrmeyê. Eger serhildana dozdî Azarê nehatiba kirin, belkî bi va mezintoyî şoreşa nozdî Tîrmeyê çêneba. Êg em niha jiyan dikin. Çimkî di dîroka şoreşê di gelan de pir cara we bûye, hema derbikê bi ser neketî. Carek û du car û sê car di şoreşa Lenîn de jî li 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 Rûsya Lenîn derbikê bi ser neket Yekîtiya Sovyet. 1950 de jî Lenîn sere rakir. 1900 niha de jî sere rakir. 50 de jî şikî, niha de jî şikî, di dew hefta de bi ser ket. Eger erê cara yekê û duduyê tune ba, cara siyemîn bi ser nediket. Di şoreşa me de jî wergî bû. Eger yanê serhildana dozdî Azarê bû bingeha şoreşa nozdî Tîrmehê. Çimkî berî wê jî, berî serhildanê jî û pê serhildanê jî kar û xebat û tekoşîn hat kirin. Yanê ez dixwazim bibêm delîlê wî çi ye ku di nozdî Tîrmehê de şoreşa me bi ser ket? Niha gelek aliyên Sûrî jî zato guma dest bi şoreşê kirî. Her kes kî guma dest bi şoreşê kirî. Partiyên Ereb jî hebûn, partiyên Kurdî jî hebûn. Gelek meselen meclîs jî hatin çêkirin, enî jî hatin çêkirin, Meclis Wetenî Sûriyê hat çêkirin, Îtîlaf hat çêkirin, artêşbûn hatin çêkirin. Aliyên Kurdî jî hinek çûn tevlî vano bûn. Di şoreşa Sûriyê de, şoreşa ku me digot şoreşa ji bo demokrasiyê, ji bo wekheviyê, ji bo avakirina sîstemkî demokratîk di Sûriyê de, va kesê ku bi navî opozisyona Sûriyê xwe bi nav dikirin, kesê Kurd jî tevlî bûne, vano ji bo şoreşê çi bi xwe re anî? Vano tiştek bi xwe re neanî. Eger yê me jî dîroka me tune bo, serhildana dozdî Azarê tune bo, xebat û tekoşîna me berê tune bo, em jî wekî vana derketine. Em ê bi awayekî serkeftî Di şoreşa Nûzdî Tîrmehê me bi ser nexista. Di wan şoreşê Nûzdî Tîrmehê de ne tenê şoreşekî yanê siyasî bû ya eskerî bû. Şoreşekî ji hemû rengê wê, ji ziman de bigir, çandê de bigir, edebiyatê de bigir, tevayî warên civakê de şoreşekî weqasa zengîn bi ser ket. Ew ji ku ev serkeftinê mezin hat kirin îşte ji ji dîrokê xwe dikişîne bi taybet jî serhildana Dozdî Ozorê. Belê. Birêz Esed niha bandora serhildana Qamişloyê. Te dî wek we qalê kirî bandorekî erênî li ser gelê Rojavayê Kurdistanê tevayî kirî. Bandora wê li ser gelê Sûrî hebû tune bû û bi çi şêweyî bû? Rast e, eger 12 Azarê 2004 demê ku gelê Kurd serî hildaye, partiyên Ereb yên Sûrî û yan jî kesên ku digotin em opozîsyon in, em muarada ne, eger wê demê tevlî we serhildanê biba, wê niha rewş bi tinokî din ba. Di wê demê de rewşê gelê Sûrî tevayî 2001 ew serhildana gelan wê ku nav lê kirine bihara gela, bihara ereb a wê demê, wê demê 2004 de dest pê bikira. Nedima heta 2001. Lê mixabin devê ku gelê Kurd serî hilda, heta muarada ereb yê ku digotin em ne Be'siyaro ne, kesê ku digotin em dijberî rejîma Be'es in û em dixwazin yanî Sûriyeyê demokratîk bikin û filan, ew kesno jî gîl dijî serhildana Dozdî Azarê sekinîn. Giyo piştgiriya rejîma Be'es kir. Heta niha ê ku cihê xwe nav muardê de digirin jî. Ji ber wê yekê jî têdî şoreşa wan a heta niha zelal nebûye bi ser neketiye. Eger wê demê gelê Sûrî bi giştî partiyên Sûrî jî tevlî serhildana 12 Azarê bibana, di wê demê de îhtîmalî pir mezin hene guhartin di Sûriyê de bihatana çêkirin. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê. Em ê dawiyê de eger mesajê ku hebe birêz Esed ji bi ji bo serhildana Qamişlê mesaja dawî gotina wayê dawî çi hûn dikarin bêjin? Yanê em dibên eger serhildana 12 Azarê çênebîba şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi giştî niha mînaka him di Sûrê de Ev çend sal in şoreşo dî kirin bêtirî deh sal e. Çareserîkî pir mezin di Bakurî Sûrî de tul dikî axo Sûrî de hatî kirin. Proja Rêveberiya Xweser, proja Netewa Demokratîk. Yanê Yekîtiya Gelan tiştê ku niha hatî kirin ne tenê ji bo Sûriyê mînak e, ji bo tevayî herêmên Rojhilata Navîn mînak e. Ev şoreşa em dêndarî serhildana 12 Azarê ne. Em dewamiya wê xetê ne. Û em dewamiya xeta şehîdan em dewamiya xeta berxwedanê ne yanê ji hevdin nequte. Ev gî temam dibe hetanî ku em şoreşa 19 Tîrmehê bi ser ket. Belê, baş e. Mamoste Bêrîvan eger mesaja we yê dawî hebe hûn dikarin bêjin. Çiqan fitne di navberê pêkada de çêkirin yanê niha em dibînin ku civaka ereb şehîd şehîdên Bakur Rojhilatê Sûriyê de ne. Ev jî pêş yanê serkeftineke ji bo em kanibin zêdetir berdewam bikin û em xwedî li vê şoreşa dozdî îsraperîna dozdî Tîrmehê derkevin û berdewamiya wê jî gerek em neseknînin yan em berdewam bikin ji bo ku em civakên civaka yanê ereb civakên gelên din Rojhilata Navîn bi taybet bi giştî bibe mînaka Rojhilata Navîn û cîhanê. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê xwe yê îro. Dawiyê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û ezîz dikin. Bi me re bî mêvana me yekemîn mamoste Bêrîvan Sîdûm, Hevseroka Yekîtiya Mamosteyên li Şehbayê mamoste Bêrîvan gelek spas ji bo beşdarbûna we nirxandinên we yê giranbuha. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn birêz Esed Menan ew jî siyasetmedar û endamê Meclîsa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat li Şehbayê birêz Esed gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbuha. Belê temoşvanên me yê hêja bi rûmet em jî li ser navê ekîba bernama Dengê Şehbayê û Qenata Rojava şehîdên û pekrewanên 12 Adarê bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Dawiyê de em spasiya we dikin, mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xelek wê li gorî dilê we bê ta mijar û xelekek din her bimînin di xêr û xweşiyê de.